Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bawermendên hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Bawerî û Civak dikin. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me dergahên xêrê. Ji bo xatirê em nas bikin bê xêr tê çi wateyê li gorî çand û fêrbûna mirovahiyê. Ji bo xatirê em nas bikin bê dergahê xêrê çi ne û bi çi awayî ne. Û gelek pirsin me yê giranbuha di derhema mijara me de hene em ê temama ji mêvanê xeleka xwe bersivê wa bibîzin. Mêvanê xeleka me Şêx Mihemed El Qadirî, serwerê Terîqa Qadirî ya Sûriye ye. Her wiha endamê Kongira Îslama Demokratî. Em jêr dibêjin te bi xêr hatî bernama me şêxê me yî giranbuhayî delal. Di nav xêrê de bin, spasiya we dikim ji vê vexwendina şandû me. Belê şêxê giranbuha û rêzdar. Xêr tê çi wateyê? Li gorî Qur'ana pîroz Her wiha qiwêtiyê pêxember silavin Xuda lê û cudakirin di navbera fêrîkirina yan naskirina çand û ya mirovahiyê çi ye? Gelo her yekî ji me gonêta xêrê kete dilê wî em dibê vî mirovî xêre kir li gorî mêzêna şer'ê? Belê. Bi navê Xwedayê Yezdanî Dilovanî Dilovîn, giran buha li ser canê Pêxember Muhemed û heval û hogirê wî û çi şandê Xwedê Teala û pêxemberan û çi kesê li ser riya wan şopedarê wan e heta qiyamet rabê. Ji xwe kesê me qala wan kir tevî di riya xêrê de ne û bangê wan û gotinê wan û doza wan û armancê wan avakirina jiyanek xêr û qencî di merovatiyê de û her tiştê mere dest pê dikî mere hêviya xêrê jê dikî. Te ana got te got tu bi xêr hatî seydayê me. Û ev jî gotinek xweş e yanî bi zimanê me nî kurdî em hema mere hevdû dibîne dikeve rê hev me em bên tu bi xêr hatî seyda tu bi xêr hatî mele tu bi xêr hatî. Şêx tu bi xêr hatiyê. Kî hev dû dibînin, jin bi mêr bi xêrê ji hev dûr dixwazin. Ew xêr dergahê her tiştê qenc kî însan ji hevalê xwe dixwaze. Ê gi pê rûdinê, ê gi pê re kar dike, ê gi pê re jiyan dike. Çi tiştê gi xweşiyê tîne jiyana me di nerîna merovatiyê de xêr e. Lê di nerîna weke em bên ola îslamî û baweriya me di alî gotinê Xwedê Teala de, pirtûka pîroz de, di alî suneta pêxember, gotinê pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam ji xwe weke dibê cudatiya wê, ferqa wê nî mezin tune. Lê em dibêjin tiştekî astê herî mezin ji xêrê tê de xuyanê dike. Yanî gava ku Xwedê Teala li ser xwe dibêje ez xêr im. Weke di Quranê dibêje Fallahu xeyrun hafizan ve hu erhamur rahimîn. Yanî Xwedê Teala xêr e û paristinê jî ji me re dixwaze. Di wê paristina wê de xêr e. Wexta dibê Rebbi xfir werhem ve ente ve ente xeyrur rahimîn. Yanî Xwedê Teala bi xwe re xêrê tîne û ew bi xwe xêr e. Xwedê Teala her tiştê gi bêje, her tiştê gi bike, her tiştê gi bi cî tîne, xêr e ji meriv re. Carna meriv wê xêrê nas nake lê li cem Xwedê Teala xêr e. Pirtûka pîroz xêr e. Pêxemberê me Muhammed aleyhîsselatu wesselam Xwedê Teala wî şandiyî bi xêrê. Ummeta wî divê ban xêrê ke. Kuntum xeyra ummetin uxricet linnas. Yanî nerîna em bên dînê Îslamê, ola Îslamê berfireyî gelekî ji xêrê re. Ji pê vî çi gavê, çi îşê gi mere bike, mere bixwaze gi qenciyê û xweşiyê bîne jiyana xwe û jiyana hawerdora xwe, ew xêrê ye. Pîvanê xêrê di nav Îslamê de û di nav civakê de gelkî nêzîkî hev in. Yanî civak heg ne misilman bi jî em îro ro em bişopînin ku di nav miletê ne misilmana de jî civakê ne misilman karê xêrê eynî ew karê xêrê ku em dixwazin ji hev re. Yanî aştî, aramî, biratiya gelan, wekhevî, jiyana xweş, hevbeş, me re alîkar bi bi hev re, gotinê xweş, rêzgartina dê û bava, dilovaniya dê û bav ji zaroka re, rêzgirtina cîran ji cîrana re, yanî çi karê xêr hebe ji xwe ew mijarana digihên hev di orta nerînê Îslamê de û olê de û di nerînê ê wek civaka giştî ji xwe nêzîkê hev in. Lê me got ge em binerin tiştê ge miletê din li me dinerin meselen îbadatê me ew kesin civakê din pê ne milzem in ge ge bînin li cem me pir xêr in wek li mêja me wek rojiya me biha wê ge em dikin yanî wek heca me ferzê ge em dikin li cem me xêra herî mezin e îbadatê me lê em nabên wele Miletê dijî divê bi zorê wê xêrê bikin. Na, ev xêr di orta te û Xwedayê te de ye. Xwedayê te wê muhaseba te pê re bike. Ew xêrekî pir mezin e em ji xwe re bînin. Lê xêra ge civakî wek mirovatî em bi hev re bikin, em û û gelê li dinyayê tevî jiyan dike, em û wan wek hev in. Yanî cudakirin di navbera nerîna ola Îslamê di xêrê de û ya ku em dibêjin li gorî çand û civak yan jî di milê mirovayê de ti cudakirin tune yanî xêr ew xêr e. Qet ew xêr e. Ji ber ku em bên meselen tiştê ku ne qenc be, ne xêr be, mirova jî xêrê be, em bi navî dikin şer, tiştê ne baş, tiştê xerab li cem xelkê tev xerab e. Yanî kes nabê wela kuştin tişkî xêr qenc. Na. Yanî tu her ê bê bawerî, ê bê ol giş dibên meselen kuştin ne baş. Giş dibên gê însan ji dê û bavê xwe re ne baş be, tişkî xerab e. Yani giş dibên derew tişkî xerab e. Giş dibên nîfaq û zulm tişkî xerab e. Yani civaka wek em bêjin merovatê gişî bi xêrê bi wêneyê xêrê û şîrovakirina xêrê digihên hev û tevî Li ser digihên hev dibin yek, gotinek yek, dilik yek, evaya tişkî weke dibê di hundirê fitreta însan de bi xêrê qebûl dike, bi şer qebûl nake. Yanî tiştê ku ola Îslamê erênî kiriye di milê xêrê de, civak jî erênî kiriye, hem jî çanda mirovahiyê jî ew erênî kiriye û çi tiştê bêrê ne civak wê qebûl dike, ne çand wê qebûl dike, ne mirovahî wê qebûl dike, bêgoman Ol jî wê qebûl nake. Rast e, eynî wilo ye. Lê belê min dixwast ez vê jî ez ji şêxê xwe ez bibîzim bersiva wê. Me got di gorî mêzêna şer'î. Belê. Her insanek ku nêta qenciyê ket dilê wî de dibê mirovekî xêrxwaz Xuda xêr. Ji xwe Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye, Innemel a'malu binniyat we innema likulli imri'in ma newa. Û hedîsekî wî nîdînî sehîh heye dibêje, Niyetul mu'minî xeyrun min emelî. Carna mere difikire mere qencîkê bike. Alîkarîkê bi cîranê xwe re bike, bi birayê xwe re bike, bi hevalê xwe re bike. Mere dibê ez ê sibe ez ê tişkî pir qenc bikim. Te dî bû sibe derfet negihayê ya nîvê wê qenciyê te pê kir ya ruba ya ji 10% te pê kir. Ji loma Pêxember Muhammed aleyhî selatu weselam gotiye Niyetul mu'minî xeyrun min emelihî. Em li xwe bipîvin jî ku însan çawa gavê wilo gelkî berfireh û qenc dixwaze û projeyê gelkî mezin dibide ber çavê xwe gi di civaka xwe dibike. Ji alî merovatiyê, ji alî oldariyê, ji alî siyasetê, ji alî pêdiviyê, ji alî deravî, ji alî her tiştî yanî ji alî çandê û û perwerde ji alî çi be ev însanaya di cihê qerarê de be, mesûl be, çi be, rêver rêvêber be ew însanaya çi niyetê dixe dilê xwe ji xwe Xwedê Teala niyeta wî însanî nas dike. Heta hedîsek Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje fedla ummeta min de Ê ge bixwaze niyet têkev dilê wî ge xêr kê bike û neke, ê derfet jêr çênebû nekir, ji bîr kir nekir, Xwedê Teala jêr disecilîne bi xêrekê. He kir bi deh hesenê, bi deh xêra jêr tescîl dibe. Her însan gê niyeta xêrê bike ji xwe jêr dihesibi cem Xwedê Teala û karê me pêşî her kar mere pê rabe, çi gav mere bike, çi îş mere bike pêşî ji xwe ramanike. Ew raman niyet e. Ew raman di aqil de ye, di wî mejî de ye, mere li ber xwe ruhnayî dike, mero weke projakê ji xwe re çêdike, ez ê wa kim, wa kim, ez ê bi filan însanî re, filan birayê xwe re, filan xweşk û birayê xwe, hevalê xwe, ez ê vê gava qenc di civaka xwe de ez ê bikim. Mere belkî ne tenê bijî bike, mere şêwir bike bi hin karê. Ew niyeta xwe mere hevpar bike bi hin karê. Ew niyet gi neçû serî jî xêra me mere jê tê cem Xwedê Teala û hinik jî li gor niyetê xwe jî gavê xwe davêjin û projeyê xwe bi cî tînin. Ewana însanê herî xurt in û ji xwe Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê, El mu'minul qewî xeyrun we ehebbu indallah minel mu'minid daîf. Ev jî hedîsek pêxember hatî di riya xêrê de we gava însan xurt bi wê wê niyeta xwe bi cî bîne li hola paratîk. Ê baş e şêx, min dixwast ez tişkî din jî ji şêxê xwe fêr bibim. Ana mirovek heye darî çav xêrxwaz e. Belê. Mesela li feqîra miqate ye, bi sêwiya re arîkar dibe û wêneka jî digire û dibêje va ez bike min alîkar bi feqîrar kiriye, min bi sêwiyar kiriye, min bi nexweşar kiriye. Lê wilo nêta wî ji bo wek gotî berjewendiyê dinyayê ne. Ji bo xatirê ku navek li pey bikeve bê va filan kes o xudaxêr e. Lê ez dixwazim ez fêr bibim ji şêxê xwe. Te ana anî ziman û te şîrove kir te got ganê te xêrê ket dilê mirov de Xwedê Teala li benda te namîne tu wê xêrê bikî wê xêrê şer nivîsînî. Lê belê got insanek ji bo dinyayê be û darî çavê xelkê mirovekî xêrxwaz e. Wek ku ana me şîrove kir, para didê feqîra, didê sêwiya, çeka ji war dikire, nan ji war dikire, xwarinê belav dike. Ev bi vî awayî lê ê wî temam ji veya ne ji bo razîbûna wecê Xwedayê. Ji bo xatirê dinyayekê yan ji bo xatirê ku bibe mirovekî navdar di civakê de. Evaya li gorî mîzêna şer'î divê mirovekî xwedî xêr. Qet nabe mirovekî xwedî xêr. Ji ber gê hedîsa Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji her kesê ê gê ezab û eşkencê herî mezin dixwin roja qiyametê yekî jê ev însanê dibê te da û te xêr kir û ji bo xelk ji te re bêjin tu comerd î, tu kerîm î. Wa xelk ji te re got tişkî te li cem min tune her agir. Xwedê Teala jêr wilo dibêje. Dibê ji ber gê ne ji bo wecihê Xwedê Teala, ne ji bo qenciyê, ne ji bo riya xêrê te kirî, ji bo xelk ji te re bêjin tu însankî comerd î, tu însankî qenc î, tu heqê te, tu mafê te li cem me nema. Xwedê Teala ban dike yanî dibê tişkî te li cem me tune, hesene, qenc li cem tune û dikeve evaya derîkî bi nav kiriye Xwedê Teala, Er-Riya, Ellezîne yuraûne we yemneûne el-maûn. Yanî ev dikeve riya yemneûne el-maûn heta gê wê xêrê jî bide ew xwe ji wê xêrê qut dike ji ber gê ne ji bo Xwedê Teala. Gava ji bo Xwedê Teala be wê sedeqe ti sir bide, wê tiştekî qenc bike bê ge dengê xwe li dinyayê derxe û bela bike ji bo sibe xelk qala wî bikin li ser zimana bi filano qenc û qenc e. Tê dibînî îca ji bin û binî de ya xerabiyê dike û ya ji bo himberî ew em bêjin meselen sedhezarkî bide feqîrkî li himberê wê sedmilyonkî ji hinka di bîstîne va ez xêrê dikim xêrê wê bicivîne ji hinka dî wê ji weke gotinek me heye ji devê guhek di wî feqîrî yanî dikeve deriyê nesb û ihtiyalê jî û xapandina milet. Yanî hinek wilo jî hene. Ne ku bes ji bo qala wan bikin, na. Ji bo nanê xwe jî pê dixwin. Ji bo nanê xwe û ji bo îca xwe pê ava bike. Xwe pê ava bike, belê. Ev jî heye. Ê demaş e Şêx min dixwast ku ez di vir de beriya em ji vî derî derkevin. Belê. Wilo ev însanê ku piçikî xwe diwestihînî li vir pera belav dike û li vir arîkar dibe. Belê. Em ji wan re dibêjin Bera nêta we ji bo Xwedê bê. Rast. Madem kî hûn karekî dikin ji bo karê we serkeftî bê li dinyayê û axretê, li ser xwe bişuxulin nêta xwe bikin ji bo wecihê Xwedê. Rast. Subhanallah di vir de şêxê me qisetek hat bîra me. Kerem ke. Umer bin Abdulkafî mirovekî oldarî navdar e, ez dibêjim belkî li milê Misrê ye. Belê. Wek gotî çîrokek xwe û rehma Xwedê lê bê ê Mihemed Mutewelî Şe'rawî. Rehma Xwedê lê bi rast. Mihemed Mutewelî Şe'rawî rastî kêfa min gelkî jêr tê. Navdar e û camêr e. Rehma Xwedê lê bê. Rehma Xwedê lê bê. Umer bin Ebdulkafî dibê carkê Mihemed Mutewelî Şe'rawî bi mir şexilî got wele levanînek heye. Levanînek heye, pirsgirêkek heye, levanînek heye em ê herin çareser bikin. Ku bi rastî wextê hal û ji min got, got serî li min mezin bû. Û kêfa min jî gelkî hat û no ez ê bi Şêx Mutwelî Şe'rawî re ez herim levanînekê, tiştekî wilo yanî Serê xwe pê bilind dike. He. Got wextê telefona xwe xelas kir, got ji min got bara nêta te ji bo Xwedê bê. Subhanallah. Nêta xwe rast bike. Eywa. Hay ji nêta xwe bara nêta te ji bo ku Mewlana nêta min ji bo Xwedê. Got wextê civîna min hat got bi telefûnê bi min şexilî te amade ye, te hazir e got min got erê. Got temam va 5 deqa li devê deriyê te me peya bib ji bo em biçin. Got min got ma tu derbas nabe got na bes nêta xwe rast bik bara nêta te ji bo Xwedê bê. Maşallah. Got em hatin. Got beriya ez çekim seyarê got ji tirimbêlê peya bû sê xwe da singa min. Bi xêr hatin da min û vir de wê de got beriya ez siwarê got ji min got hay ji nêta xwe heb. Tamam. Got bi rastî jî wilo yanî ez li ber xwe dikevim. Got em rê de dimeşin em bi hevdûr dişexilin. Got beriya em bigên malê got li min zîvirî got bara nêta te ji bo Xwedê. La hewle wela. Got wextê em daketin beriya em derbasî malê bibin got dîsa distê xwe da siga min. Got bara nêta te safî bê bara nêta te ji bo Xwedê bê. Rast. Kum ku ya Mewlana. Wala zaten nêta min ji bo Xwedê. Belê. Em derbas bûn û Xwedê Teala bi me re alîkar bû. Ew pirsgirêk ma çareser kir û me levanîn bi cî anî û got dûra min bihîst gelek berpirsiyar, gelek kesê navdar ketibûn wê pirsgirêkê nikarîbûn çareser bikin. Got ser destê me çareser bû Xwedê Teala em xistine sebeb. Rast. Got piştî em derketin got ji mir got min e. Got nêta min ne ji bo Xwedê ba. Ev levanîn çê nedibû. Rast. Nêt yanî em jî dibêjin wan kesê got danî çav xwe da xêr in. Rast e. Em dibê hûn diteebin. Hûn digerin. Belê. Hûn dikin. Bara nêta we ji bo razîbûna wecê Xweda be, ne ji bo navek li pey we bikeve yan jî ji bo berjewendiyên dinyayê be. Lê belê îca em ê vegerên mijara xwe dîsa em ê vegerin pirsê xwe. Belê. Deriyê herî balkêş û darî çav ê go ê xêrê ê go Îslamê erênî kirine çi ne? Gelo Hema ew dergayê xêrê wego ana te anî ziman mêj û rojî û zekat û hec e an Xwedê Teala an Xwedê Teala û ola Îslamê pêxember ji vî awayî firetir kirine heta gihaştiye asta ku çi karibê ti bi kêrî mirovekî bê, bi kêrî feqîrekî bê, yanî hege avakirinek be, yanî mirov civaka xwe di wê karî de ava dike û ku em karibin jî, em karibin jî wilo mînakna jî di vî milê de bînin, di milê Quranê de pê şexilî be wek delîlna herwiha ji sunneta Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Aleyhîsselatu wesselam. Ji xwe me got yê xêra herî mezin di nerîna misilmana de ew çi ne? Îbadat in. Ji ber îbadat nefsa însan rast dike. Niyeta însan safî dike. Xala ge te got ew çîroka te got ew pir xweş bû di cihê xwe de bû yanî ji xwe ehl-i tesewuf gotine Îza kunte indel ulema فاجعل لسانك مستقيما تمام فطهر لسانك وإذا كنت عند الأولياء أهل الله فطهر قلبك çawa gê ehlê Xwedê dilê te dibînin wek ev te qala wî kir rehma xwe lê bê çilo Xwedê Teala me re nabîne û mutteli'e ser Wallahu ve resuluhu eheqqu en yurduhu in kanu mu'minin îbadat bi Xwedê Teala tê girêdan Bi însan gi xwe bike xêrxwaz. Ji loma xêra herî mezin di nerîna Îslamê de gi mere ferza Xwedê Teala bi cî bîne. Ev bera mero rast û zelal û vekirî ji hev re bîne. Ana gi hinik dibêjin. Yaw ez li mêş nakim û ez rojî nagirim û ez hecê nakim û ez qala zikê nakin hela. Ne mulhidê me qala zikê tun û ne ê çîk. Digihê pera giş dibin yek. Lê asê dibin li xêra. Dibê lê dilê min paqij û ez xêra gelkî dikim. Ê ma tu xêr bi nefsa xwe nake law. Tu ferza Xwedê Teala nake. Tê çilo xêrê bi xeyrî xwe bikî. Ev haya tişkî muhim e, giring e. Yanî em di nerîna Îslamê dibêjin. Em ne di nerîna civakî de. Nerîna civakî tu çi qeysî xêrxwaz bi, bera tu Krîstiyan bi, bera tu Êzîdî bi, bera tu Ladînî bi, bera tu çi ew ê. Ana îro ez bi zimanê kê dipeyivim? Alimkî weke Îslam. Em tulab ilm in. Em şagirtê Bereka Xwedê li te bê, tu şêxê me ye û tu serwerê terîqa Qadirî ye. Rehmel dê bavê we. Divê însan daîm xwe bibîne talib ilm heya serê xwe deyne. Em dibêjin di Îslamê de, nerîna Îslamê de çima xêra herî mezin ew e. Ji ber gotina La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah ewa age bengeha esasî age her xêr li ser tê avakirin di Îslamê de. Bi dû wê de îqamet selat, bi dû wê de rojiyê, bi dû wê de zekat, bi dû wê de hecê. Evana ge bi cî hatin însan wê çaxê îca muamelat. Wek dibêjê eddînul muamele. Çi çi qasî dan û stendina te ser riya xêrê bi bi merûva re ew riya herî rast e. Ji ber ge çima Xwedê Teala wehya xêrê şandiye ji rêvêberê Îslamê. Em dibên rêvîberê Îslamê yanî kesê ge ji çaxa Adem hatine ser riya Xwedê Teala heya Pêxember Muhammed eleyhî selatu weselam heta vê deqa hanê. Çi rêvêberê xêrê û eimmetê xêrê hatine li dinyayê heg pêxember bin, heg alim û zanyar bin, heg aimmê mezahiba din, heg aimmê turuqa bin. Ew Xwedê Teala çi di heqê wan digotî? Wa awheyna îleyhim fi'lel xeyratî. Min e fi'lel xeyrat kiriye wehy ha. Eh. Lê di dilê me de ê ulema îlham e. Nabê em bên wehyê. Wehy ji enbiya û murselîna re ye. Lê ulema weresetil enbiya in. Ulema û ummetî ke enbiyay benî Îsraîl. Îro êgê dibê ez alim im divê şopedarê wan pêxembera be. Dibê wa awheyna îleyhim fi'lel xeyrat. Bi dû wê çi dibêje? Wa îqamî selat wa îta zekat. Yanî îqam selat wa îta zekat ne ew tenê bes xêr in. Na, ji ber gê ew bana wê bigota wa awheyna îleyhim îqame selat wa îta zekat. Pêşî gotiye wa awheyna îleyhim fi'lel xeyratî wa îqam selat wa îta zekat wa kanu lena abidîn. Îbadet başqe yê, îqame selat, îta zekat başqe yê, fi'lel xeyrat başqe yê. Fi'lel xeyrat wek ku me got destpêkê, meselen islahu zatil beyn we sulhu xeyr Xwedê gotiye. Li hevatina wek a te got a rehmetiyê Xwedê li wan be û ew gavekî pir mezin ji xwe civak pê ava dibe li hevhatin. Gavekî es-sulhu xeyr ev gelkî qenc e. Tu çi bike gavekî xeyr, tu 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 danakê xêr bike وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فان خير الزاد وما تفعلوا من خير من خير ne muerrefe ha ne el xeyr min xeyr in yanî çi xêr be. Îca evaya a tiştê gi di nav civakê de balkêş û xuyanê ye û diyar e û zelal e gi xêr e. Wek ana tu qencikî bi feqîrkî bike xêr e. Tu gotinekê xweş bêje kelimetul teyyibe sedeqe. Sedeqe xêr e, dan xêr e, gotina xweş xêr e, islah xêr e, serdana hev mere gotina xweş û serdana hev bike, pêrûzbahî mere ji hev dûr bike xêr e, mero xêrê ji hev dûr bixwaze xêr e. Tu çi gavê bavêje li jiyana xwe xêr e. Yanî deriyê wê hesr nabin, nayên hejmartin ji ber Pêxember eleyhî selatu weselam jî Çi gava xêrê ge misilman avêtine bi cî iqrar kiriye di sunna teqrîrî de gotiye Hâzâ xeyrun fef'elûhû. A ge dibdû hâzâ şerrun fetrukûhû. Û Xwedê jî gotiye Mâ atâkumur-resûlû fexuzûhû we mâ nehâkum anhû fentehû. Çi deriyê xêrê ge pê jiyan û civak ava bibe Xwedê Teala pê emir kiriye û xêra wê jî mezin kiriye û Pêxember eleyhîsselatu wesselam piştgirtiyê vê xêrê bû. Rast e. Heta tewlana tiştekî balkêş anî bîra min. Belê. Yanî dema ku mirov mirovekî xêrxwaz be. Belê. Arîkar be bi derdorê xwe re. Dema ku destê xwe jî raberî Xwedê vedike Xwedê Teala di derhema de dua wî qebûl dike. Rast. Hege tu dêne û bala xwe bidê şêxê min di Qur'ana pîroz de dema ku Xwedê Teala pêxembera bi rêz tînê zimana her yekê bi waşitangê yê derxistiye sedem çi ye innehum kanu yusari'une. Yusari'une fil xeyrat ve yed'unena rexeben ve rehben ve kanu lena xaşi'in. Min e yanî ha ha dema ku tu mirovekî xêrxwaz bî Xuda xêr be û tê bilez wî karê xêrê bike dema ku tu dinerê cîrankî te bi hacet e tu li benda xêrî xwe nemînê tu binerê dawiya sal vê kes bi kêrî na tu bê de ez ê bi kêrî bim gerek mirov wek gotî li pêşiya hev xê di karê xêrê de û de wek ku te anîn ziman dergayê xêrê ji vî awayî firetir in belkî nayên asta ji marê ji bo vê yekê gerek mirov wextê ku Xêrkî dibîne ku pêwîstiyê însanekî bi arîkarîke hebin, bi tiştekî hebin, gerek mero li pêşiya hevdû xê, mero li benda hevdû nemînê û ev karaya dibe sedema ku hîcab di navbera mirov Xwedê de nemînê. Dema mirov destê xwe raberî Xuda vedike, Xwedê Teala dibê Lebbeyke ya ebdî. Sedem çi ye? Innehum kanu yusari'une fil xeyrat. Ê baş e şêxê min. Em behsa xêrê ji bo Xwedê dikin û hinekî me anî ziman jî însanên hene kar dikin lê nêta wan ne ji bo Xwedê. Lê bê goman wek ku te anî ziman tiştê baş her kes jê hez dike. Rast. Ti rêbaz hene ku mirov karibê hezkirina karê pîroz ê xêrê di nefsa xwe de di dilê xwe de zêde bike, meztir bike, Çê bêhtir bike û ne wilo tenê jî ne hema wilo ku gotî mero nêta xêrê di dilê xwe de fira bike, mirov jî bi kar bîne. Ti rêbaz hene ku mirov perwerde bibe li ser vî awayî lê ti rêbazê wek gotî di milê perwerdeyê de jî hene di vî awayî de ku bi mirov re alîkar bibin ku hema bi kêmayî ku dema mirov karekî dike ew kar jî nêta mirov ji bo razîbûna wecê Xuda be. Rast e. Em dibên gotinê daymen ser zimanê me ye em dibên mal medreseyê dibistan e. Yanî merov gerek ji zarê xwe de xwedî bike li ser xêrê, gotina xêrê, karê xêrê wan fêr bike li ser ew ji bergê ew Navkê dendka te ye, ew çandinya te li dinyayê ew e, ewladukum emalukum, zarê me çandinya me ye. Sibe wê ew jî bibe dê, wê bibe bav, wê nifşekî di derxe. Çi qaysî mere li ser xêrê xwedî bike wê ew qasî xêr bikin. Lê çaxa gi ji dê û bav kêmasî çê bibe û zarê xwe li ser wê xêrê raneke, lê çavî ve be însanaya kêm zanebûn be, kêm ilm be ji alî diyanetê û ol de, kêm fêrbûn be ji alî exlaq û nirx, lê bide şopa zanyarê îslamê û nêzîkî cihê gi ji xwe re fêr bibe ji exlaqa, ji tiştê xêrê, ji xwe awaya tişkî gelkî qenc e. Ne ge em ji xwe re meşeran propaganda ji bo terîqê tesewufê dikin. Ana ulema hene, ulemayê şerîetê maşallah pir in. Em emê yê şêxê terîqê jî em wan dibînin alim. Ji ber gî însanê gi ne alimê ol bi nabe şêxê terîqê. Şêxê terîqê û cahil nabe. Lê ev kesê gi dibin şagirtê van terîqa û ê gi dirin dibin şagirtê em dibên dibistanê şerîetê, camîê şerîetê temam ew jî exlaqa dixwînin, şerîetê dixwînin lê teybetmendîkî riyê tesewuf hene ge xêra muxlis ji Xwedê Teala re divê bikin. Divê niyeta wan safî bi ji bo Xwedê Teala. Divê fêr bibin ser çandekê gi xêrê bikin û bendî gi himberî wê xêrê li wa ve negere, ji bo Xwedê Teala bikin. Temam. Qencîkê bikin liwecihillah, innema nut'imukum liwecihillah la nuridu minkum cezaen wela şekûra. Mere bendî gi spasiya kesî ji me re tune be. Ew tezkiyete nefs em jê re dibêjin. Yanî Pêxember aleyhî selatu weselam. Hedîsa wî dibê innemel ilmu bitteallum ve innemel hilmu bittehellum ve men yeteharrel xeyre yu'tahu. Ê ku bide şopa riya xêrê û ehlê xêrê ji xwe wê bigihê wê xêrê. Xwedê Teala ne mumkin e ku te dayî riya xêrê û tu dixwazit xêrê bikê û tu dixwazit fêr bibê bê xêra herî mezin çi ye, ra bi riya şerê û xerabiyê bide ber te. Haşa we kella. Lê ê ku dixwaze bibe alim wê bibe alim. Ê ku dixwaze bibe hekîm û wilo gotinê xweş jê derkeve wê bibe hekîm û helîm. Ê ku bixwaze ku bigihê riyê xêrê û bibe rêvêberiyê xêrê wê bigihêyê. Yanî bi tu bidê kîja rê tê bigihêyê. Lê em weke dibêjin însan çi niyet xist dilê xwe û gavê xwe bavêje ser wê riyê ji xwe riya Xwedê Teala riya xêrê wê bide ber û Xwedê Teala ti carî însan winda nake, Inne Allahe la yudî'u ecrel muhsinîn, Inne Allahe la yudî'u amele amilin minkum, Çi însan gê karek kir Xwedê Teala wî karî bi ser dixe. Heg ji bo xêrê dike û di riya xêrê xwe dajo, ji xwe wê bigihê cihê biryarê xêrê, wê bibe rêvêberê xêrê, wê xelk xêrê ser destê wî bibînin û ji zimanê wî, ji karê wî. Lê xwe bike rêvêberê şerê jî Xwedê Teala ew rê jî vekirî ji wan re. Ew rê jî jêr vekirine. Yanî em ê şer jî hene. Yed'ûne ile şer û ew rê jî vekiriye. Yanî kî xwe di bide xêrê wê bigihê xêrê. Kî xwe bide şer jî wê bigihê şer û xerabê. Yanî însan di jiyana xwe de Belê. çi li aqê xwe dibîne û li çi digere Ew wê bigihê wê. Wê rastî wê be û bigihê jî de jî. Rast. Lê belê li gor ku min ji te fêm kir şêxê min, Kerem. ew dergahê ku mirov di riya wa de fêrî qencibûnê, fêrî xêrxwaziyê bibin yan xwe ku da ku mirov di riya wan dergah de bibe mirovekî xudaxêrî xêrxwaz ya yekemîn mal e. Belê. Zaten mal dibistan e. Dibistana yekemîn e. Wek ku te anî ziman dema ku dê û bav zarokê xwe fêrî qenciyê bikin, fêrî xêrê bikin bêguman wê ew zarok di wî awayî de mezin bibin. Rast. Û ya dîtirê jî dibistan bi xwe ye jî, dema ku dibistan li zaroka miqate be wa bielimîne tiştê baş û tiştê xerab wa qedexe bike û wê gelekî ew ew şagirtî wê şagirtine dilpak û paqij çê bibin, wê mezin bibin, bibin mirovine Xudaxêr wê ji xêrê hes bikin û wê xêrê belav jî bikin, wê bibin duatil xeyr pêşeroj de. Û ya dîtirê jî ji wa dergeha mizgeft e. Bêguman dema ku ew kesê ku beşdarî mizgeftê dibin ji pêşewa her wiha ji îmamê mizgeftê an pêşewayê mizgeftê fêrî rêba rê û rêbazê xêrê dibe û ew jî dîsa wê bê li zarokê xwe di mal de fêrî xêrê bike. Bi rastî jî ev her sê jî dergan pîroz bûn û tiştine din jî hene. Cara mirov ji hevdu jî fêrî xêrê dibe. Rast. Dibê carekê Mirovekî xuda xêr bû her êvar çandek pere wilo çengek pere jimarek pere êvarî derdiket di saeteke şevê de derdiket kî bidîta pêr alîkar dibû. Dibe carkî rasûriyê yekî dizatî. Wera jî wê çenda pera dayê de. Dibe alem pê hisanê got ya vî eqlê xwe xwariyê. Çûye pere danê wî yê dizek. Viya bihîst. Ku mala Xwedê ava wê şevê min pere dan êdis û min nedan pêvî, min nedan yekî din. Belê. Di bêşeva din derketiye rastî yekî xerab hatiye. Yekî ku bêşer'iyat kê tiştê bêrê dike. Ew jimara pera bê çiqas hebûn daye wî. Xelkê gotiye ya wevaya şeva ewilî çû da êdis û ya dîtirê da wî ew kesê ku xerabiya dike. Viyan bîst got de mala Xwadê ava vê carê jî me da wî yê xerab min neda yekî dîtirê. Dibê şevan siya leqa yekî maldar bûye, yekî têr bûye. Belê. Dibê ew pere danê de. Belê. Dibê elemê gotiye ya ava ya karî wî bikirê wî nefroşê. Hema şeva wî da ê diz. Şeva dîtirê da ê xerab. Viyan sisiyan jî da wî yê têr. Têr. Ev ya eqlê xwe xwariye. La hewle wela. Û herî viya digot de mala Xwedê ava me da wiya û me neda pêvî. Dibe hatin lê pirsîn kirin. Ka heyra ji me şîrove bik tu dibê mala Xwedê ava me da ê diz me neda pêvî şeva ewlî. Çima? Gola hema şeva ewlî me da ê diz. Belkî ê ê diz têr bibe ji wa pera bê wela ez nema diziyê dikim Îro ez hema neçê nadizim. malê yekî feqîr nebe malê malê yekî nebe. Belê. Û ê xerab jî me got belkî wê şevê. Şuxlê wî xerabî ye para distînê. Me got belkî wê şevê bê bi Xwedê ez va perê min çêbûn ez îro xerabiyê nakim. Û ê siya jî got ê siya ê got ê siya belkî ji me bielime ew jî ji nav pê de xêrê belav bike. Bielime danê. Bielime danê. Yanî rastî jî car re jî mirov ji hevdû jî fêrî xêrxwaziyê dibe û merov çîk dibe. Ê deman ji şêxê me. Belê. Yanî tu dinerê meselen di cîna jê de mirovek heye wilo xêrxwaz e. Belê. Xwe wilo dîtiye mirovekî xêrxwaz be û di civaka xwe de mirovekî xwedaxêr e û bi tiliya tê naskirin û gotî daîmen dibê ya filan kes xwedî xêr e. Belê. Lê wilo em dixwazin ku ew xêrxwaz di civakê de pirtir bibe. Civak temam bibe civakekî bi hev re alîkar û xêrxwaz. Em ê çilo karibin bêlin ku ji dêla ku civakê de yekî xêrxwaz hebe, pirê civakê xêrxwaz bin û di vî awayî de mizgeftê me, pêşewayê mizgeftê, ew îmam û xetîbê mizgeftê rola xwe de di vê yekê de wê çilo bilîzin. Divê gotinê wan wilo bi cî ve bin, gotinê wan bandorê xwe di milet de bibînin. Her gotinek di cê xwe de were, bi wateyî giran were. Çaxa ge ev kesê tu bê yek bi di do bi sisê bin di nav milet de qenciya bikin, mero bi xerabiyê li wan venegerîne. Mero bi qenciyê qala wan bike. Mero teşkîkê neke di wan de. Mere bê wela ya bo filano xêr kir ji bo xelk bibîn. Ya bo belkî ev qenc yanî mere daîm zanna xerab di wan de neke. Mero wek me got bi xerabiyê lê venegerîn. Weke çîrokekê heye ez ê wilo kim bêjim. Na wela xweşkayî ji ber bêj. Ez ser serê min û ser çavê min. Dibê yek rastî însanekî hatî li çolekê Li ser devê xwe ketiye û wê here wê bimire. Li ser hespê xwe daketiye, wî qulipandiye ser devê xwe, wî qulipandiye dînî hîn nefesê wî tê dihey nemiriye. Avê didêyê, avê didêyê çavê xwe vedike, rûdinê, xwarin jî dêyê. Temam. Ê piştî xwarin dêyê qewet tê ewê hanê, radibe çi dike? Radibe hema xincera xwe derdixe û li ewê gê hatiyê alîkarî pêr kirî. Li xincerê lê dixe. Malê wî jê distîne, hespê wî jê distîne, wê bimeşe, ew çete ye, ew însanê ge hat alî kariya wî bû. Ew însanê qenc kuşt ha. Ê jê însanê qenc ban kirê got bise bise kuro bise te yar ku got va te min kuşt û va te hespê min bir û ma ew qencî bi te kir. Got çi dixwaze? Got hêvîk min ji te heye hew tenê hêvîk. Got çi hêviya te çi ye? Got qala vî tiştî ji kesî re neke. Got tu giha nav bajarkî tu nebê wilo di nav wan de tu bê wela yek hat hîla wilo kir. Wilo kir û min wî kuşt û min malê wî ew. E. Got çima çima ez nebêjim? Ez nabêjim. Çima ez nabêjim? Got got ji bo xêr li dinyayê qut nebe. Xêr li dinyayê qut nebe. Ê mixabin hinek me bihîstine û hinek jî bêya bo wela em xêra dikin şer li me vedigere. Çi qeysî em destê xwe bi hingiv dikin û em dikin devê xelkê mir û sebir didin me. E, wek iştegalîk jî ne hedîs hedîsa pêxember ha aleyhî selatu weselam itteqî şerre men ehsente îleyh. Ku em bawerî bikin itteqî şerre men ehsente îleyh mena xwe em ihsanê nakin ti carî. Em xêrê nakin, qenciyê em nakin. Na ev ne evaya li ser peyvana û mêzêna hedîsa û gotinê Xwedê Teala bileks. Na. Ji xwe ê gi xerabî bi te kiribe xêrê pê bik. Ne gi ê gi wela ez ê bidim filano tişkî ez ê qencîkê pê bikim, na ez qencê nakim wê şerê li min vegerîn xerabiyê na. Divê ev zan jî tune bi di nav xelkê ji bo qenc û insanê xêrê bike pir bibin. Mero qala wan bi xêrê bike, mero spasiya wan bike yanî men lem yeşkurin nas lem yeşkurullah pêxember aleyhîsselatu weselam. Yanî spasî jî carna insan pê kêfxweş dibe. Yani gar qencîkê bin sarkî bike û bi deh insana bi sed insana wilo û bibînî jî hezê nefsê de insan de heye. Em ne melaiket in, em ne pêxember in. Yani gava te te deh sala qencî bi gelekî bike, miletkî re. Û tirokê ştegalî ku xweş spasiyekê ji wan nebîne, mero jî dişkê. Ya ev insanaya çi qeysî mero xêrê bi wan dike, rokê gotinek xweş ji wan derneket. Yani mero qala insanê qenc bike baş e. Ji xêra wan nare, na. Mere qala wan bike ji bo mere wan bike mînak ji xêrê re. Wela filano ana ez karim çend nava bêjim lê em nabêjin. Ji ber gi. Weke dibi propaganda ji wan re. Em kesina nas dikin ana civaka xwe de xêrê pir dikin û bêdeng û ji ser her astê jî Xwedê wan pir bike. Lê di nav milet de em qala wan dikin. Em ê filano wilo dike, wilo dike. Alîkar e bi nexweşa re, alîkar e bi xizan û feqîra re, alîkar bi bi ermela re û ê jinbî, alîkar bi sêwiya re, alîkar. Em mere çilo bihêlê xelk dilê wan bibijî gi ew jî xêrxwaz bin û xêrkir bin. Mele xêra wan winda neke. Wek me got jî li ser xutba, li ser weke va ana te spasiya te dikim te ev xelek giş kirî ser gotinê xêrê û deriyê xêrê, dergahê xêrê evaya pir baş e. Yanî piştî vê xelekê jî wê ji xwe re hinek fêr bin, ille wê sûdin bigirin, fêde bigirin. Însanê gi gi bê ceger gi xêrê bike jî wê îca ceger bike xêrê bike. Rast e. Dema ku mirov Riya xêrê dibînî, mirov ser ve dibê, eganêta xêrê di dilê mirov de hebe, mirov xwe jê mehrûm nake. Rast e. Ê bera şêxê me, bêguman her tiştek bandora wî heye. Bê çilo dema civak hinek xerab di wê civakê de bin, bandora we heye di milê xerakirina civakê de. Rast. Bi vî awayî jî dema ku mirovin xêrxwaz di civakê de bin, bandora we Di avakirina civakê her wiha serrastiya civakê de wê hebe. Dikar ji me re bidê xuyanî. Ew mirovê xudaxêr, ew mirovê qenc çi bandora wî di milê serrastkirin û avakirina civakê de? Çi qasî gi muxlis be, çi qasî gi Zanebûna wî li asta herî bilind be, wê bandora wî xurttir be, lêvedana wî wê xuyanê be. Lê wexta ge kesin bi hejmar jî pir bibin xêrxwaz, ew jî bandora wan li milet pir dibe. Ji loma Xwedê Teala gotiye, We teawenû alel birrî wetteqwa we la teawenû alel ismî wel udwan. Bir jî xêr e. Derîkî ji deriyê xêrê yî mezin e. Fe gava alîkarî bi hev re hebe, Alîkarî ne bes bi madiyetê, alîkarî bi zanebûnê re, alîkarî bi gi rê ji hev re vekin, gi sîstema bi hev re çêkin, gi cemîya bi hev re, komala bi hev re çêkin, gava gi tiştin proja çêkin bi hev re, ew kesanê xêrxwaz bigihên hev, bibin destek, wek em dibêjin gulik tenê bihuştekê çê nake yanî. Bi gulkê nabe buhar. Bi gulkê nabe buhar. E û destek tenê çepka naxe, divê du dest bin. Wexta bibin 20 dest çepk bilind dibin. Yanî wexta ge sed ziman ge banga xêrê bixwazin û bankin, ne weke yek û du do bankin, çi qeysî hejmar pir bibe, ew jî li hemberî Ew dengê xerab ge di civakê derdikeve çi qeysî hejmarê wan pir bibe ji xwe wê bandora wan xurttir bibe. Lê a herî muhim mumkînî ge kesekî muxlis be û qenc be û herî xurt be di baweriya xwe de û di gotin û gavê xwe nî xêrê de mumkin yek himberî sed kesî be. Yanî weka pêxemberê me eleyhî selatû weselam pêxemberênî berê wî weke em ê misilmana êgê jiyana xwe, rihê xwe, malê xwe canfîda kirin tevî kirin qurbana riya xêrê ewana bandora wan dê civaka wan de hebû. Îro ro em jî dixwazin kesin gîwilo muxlis hebin ge her tiştê xwe têkin xizmeta xêrê. Ge bercewendiyê gel û miletê xwe bidin pêş, bercewendiyê xwe nî kesayetî bidin paş, ew ji xwe wê bandora wan ya herî bilind û mezin be di civaka xwe de. Em gelekî spasiya te dikin şêxê me. Bi rastî jî te xeleka me ronî kir. Bi beşdarbûna xwe. Her wiha jî te zengîn kir bi bersivê xwe yî giranbuhayê şêrîn em gelekî spasiya te dikin. Spasiya we dikim jî tu sax bê Seydayê me nî hêja. Xwedê ji te razî bê. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din. Û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.